Em ji êrîşên dawiyê yên dewleta Tirk a dagirker dest pê bikin ku careke din li herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê sûcên şer kiriye. Bi taybet li Hesekê di encama êrîşeke esmanî ku bi balafirên dewleta Tirk a dagirker pêk hatiye, hat ragihandin ku welatiyek şehîd bû. Dewleta Tirk derdora saet hevdan de bi balafireke bi çek a bêmirov derdora gundê Xirbe Camûs ê Hesekê bombebaran kir. Di encama bombebaranê de welatiyekî ku li ser motorsiklêt bû, bû armanca êrîşê û şehîd bû. Hat ragihandin ku navê welatiyê şehîd Menhel Mihemed El Ebûd El Hemadî ye. Balafira keşfê hevdemî wê Li esmanê bajarê Hesekê demeke dirêj geriya. Hêjayî ku em bi bîr bixin, qada esîmanî ya Hesekê di bin kontrola hêzên koalîsyonê bi taybet Amerîkayê de ye. Heval ev medenî ye. Ev medenî ye. Bela pirê lê xistî. Erê heval ev medenî ye. Beyna Xeşman وقرية خربة جاموس الواقعة شرقي مدينة الحسكة طائرة مسيرة استهدفت مدني هنا استشهد على الفور. سيارات الإسعاف نقلت جثة الشهيد ولكنه استشهد أثناء الاستهداف.